Belavkirina fahîşe di nav bisurmana de tiştekê kirite û Xwedê Teala hejê naket. Heta belavkirina deng û basê fahîşe û xirabiyê û gunah jî Rebbil Alemîn hejê naket. Xwedê Teala bi tenê hej diyarkirina axaftina ciwan û taze diket. La yuhibbullahu l-cehre bis-sû'i minel-qewli illa men zulim. Rebbil Alemîn heş wê gotinê naket illa ewa can û taze bit ew bi tenê diyar û aşkera bit. Yê dî diyar nebin û aşkera nebin nav xelkî de. Illa illa men zulim illa wê zulm lê hatî kirin ew wê zulmê wê xeletiyê wê qibhetê diyar kit bo wî ew ê pisyarê jê dikit ew ê muftî bit yan ew ê hakim bit hukmî navbera wan de bikit. Ji xeyrî wê çendê Rebbil Alemîn dibêjit Xwedê Teala heş gotinê nakit diyar bit illa ya can û taza bit. Heş gotina kirit nakit diyar û aşkera bit. Û Pêxemberê Xwedê jî aleyhî selatu weselam hindek cara demê hişyarkirinek dawa navê kesê net înan da ew kese bên sitarekirin û veşartin. Da bêjit ma balu aqwamin yef'alûne keza ma balu aqwamin yeqûlûne keza Boçî hindek kes hû dikin, boçî hindek kes hû dibêjin navê wan net înan din û ew diveşartin. Û Rebbil Alemînî jî berê me dayî vê çendê ku exbarê fahîşe jî belav nebin û fahîşe jî nav bisurmana de belav nebit. Çunkî belavkirina xeberê nexweş û xirabiyê xirabiye di nav ehlê fedlî de û di nav ehlê îslamê de.